Piştî Kodoha Artêşa Tirkiye derbasî gundê Sermisaxê yê bi ser devera Derîkê vebû, îro derbasî gundekî Qamişlo jî bû û balafirên jî li ser devera aliyan ya Rojavayê Kurdistanê re firiyan. Şemdîn Nebî Serokê Xwecihîya Rojhilatê Qamişlo yê Encûmena Neştîmanî ya Kurd li Sûriyê ji Arkêre ragihand ku ji îro û bi dehan cendirmeyên Tirkiye têlên sînoriyê di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de li hember gundê Letîfiyê yê bi ser Qamişlo vebirîn û ji sê xalan ve derbasî devera nêzîkî gundê Letîfiyê bûn û qereqolên demkî di nav zeviyên Rojavayê Kurdistanê de danîn. Serokê Xwecihîya Rojhilatê Qamişlo her wiha ji Arkêre ragihand ku hêza Artêşa Tirkiye ji du otomobîlên netîjî leşker û otomobîleke ku bi kêsê li ser hatiye danîn û yek din jî ku jê re dibêjin Eqrebe derbas bûne. Ji aliyekî din ve çavkaniyeke Arkê ji devera aliyanê ya Rojavayê Kurdistanê ji Arkêre ragihand ku îro vê sibehê du helîkopterên Tirkiye bi ser gundên Elqews û Nebî Sadî û Dêrûnê û Miskûra û Bekîroğlî yên devera aliyan firiyan. Duh jî hêzeka Artêşa Tirkiye ji aliyê bajarê Dêrikê ve sînor derbas kir û bi qasî 150 metroyan çû nava axa Rojavayê Kurdistanê û girê Tilafrîtê yê li nêzîkî gundê Sermisaxê kontrol kirin û navendeke leşkerî li ser ava kirin. Ev derbasbûna leşkerên Tirkiye di navaxa Kurdistana Sûriyê de di demekê de tê ku çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk bêdeng dimîne û tu karvedanekê li hember wan nakin. Ev ne cara yekê ye ku Artêşa Tirkiye derbasî navaxa Rojavayê Kurdistanê dibe ku îsal li du caran derbasî navaxa Rojavayê Kurdistanê li hember Efrînê bûn û beriya wê jî derbasî Kobanê bûn û gora Silêmanşah ji ava Feratê anîn wê deverê û ta niha jî li wir bicih dibin.